Piştî zêdebûna bûyerên kuştinê di nava kampa Holê de hêzên ewlekariya hundirîn û bi hevkarîkê bi hêzên Sûriyayê Demokratîk û piştevaniya koalîsyona navdewletiya şerê Daişê dike, dest bi operasyoneka paqijkirinê kir di nava kampa Holê de bi navê mirovahî û ewlehî. û nêzî 5,000 şervan ji hêzên ewlekariya hundirîn û Hesedê û hêzên taybet beşdarî vê operasyonê bûn. Pengava duyemine. Ev bi taybet piştî tehdîdên dewleta Tirkiye li ser roja aval Bakur Rojhilatê Sûriyeyê pêşketin. Me dît ku Daeş çalak bû bi taybet piştî êrişkirê hepsa Sînaa ya Wêran li Hesekê. Piştî wê gelek planên din wekî hepsa Sînaa ya Wêran derkete Holê. Ev ya yek jê kampa Holê ku bûye melazekî amin yan ji ciyekî amin ji bo Daeş ku bikar be xwe têde rêxistin bike û çalakên terorê bike û her wiha gelek cîn din jî planên bi vî rengî hene. Gelek planên wî me vala derxistin lê em dibînin ku di vir de gelek çalak bûne. Dema de wî de nêzîkî çil heta 45 kes hate kuştin. Encamê de pêwîstî bi hemlakî gava duyemîn ya hemla mirovahî û ewlehî hebû. Şwan tedabîr û rênmayên yên got hêzên ewlekariya hundirîn pê radibû divê hemleya xwe de lêgerîn li çekan û ew kesên yên got gûman li ser wan heye got endamên şaneyên razayî yên çekdarên Daişê ye. Her wiha ew danayên kesayetî yên koçber û penaberan jî hatin girtin. أطلقت قواتنا قوى الأمن الداخلي في شمال وشرق سوريا حملة الإنسانية والأمن. هێزەکانی ئاسایشی ناوخۆ لە باکوور و باکووری خۆڕەڵاتی سووریا قۆناغی دووەمی هەڵمەتی مرۆڤایەتی و ئاسایشی لە کامپی هۆڵ دەست پێ کرد. لەبەر چەند هۆکارێکی مرۆڤانە و ڕەوشتی و ئەمنی دەبوو ئەم هەڵمەتە ئەنجام بدەین چونکە بەرپرسیارەتی پاراستی مەدەنیەکان لە ناو و دەرەوەی کامپی هۆڵ لە ئەستۆی ئێمەیە. ئەمڕۆ ڕۆژی دووەمی ئەم هەڵمەتەیە توانیمان ژمارەیەک لە داواکراوان دەستگیر بکەین. هەڵمەتەکەش بە گوێرەی ئەو پلان و ئامانجانەی کە بۆی دانراوە بەڕێوە دەچێت. تمكنا من إلقاء القبض على عدد من المطلوبين. Di kampa Holê de ya gotkeve Rojhilatê bajarê Hesekê bi 45 kilometran zêdî 56,000 koçber û penaber lê dijîn û ji 52 dewletên cîhanê ne. û pirîna wan bi rêgiznameya xwe Iraqî ne. û kampa Holê tê naskirin bi metirsîn kamp di cîhanê de. Çunkî malbatên çekdarên Daişê tê de ne û rojane bûyerên kuştinê lê de rû didin. Dara berekat, Kurd Sat News, Kampa Holê.